Rabbê alemê ji me re got rojî bigire, me rojî girt. Elhamdulillah mehkê Remezan, Mislimana çûn camiya, îbadet kirin, limêj kirin, zikir kirin, tesbîh kirin, dua kirin û piştî rojî qediya Rabbê alemê ji me re dibê îd bike, em Misliman bi emrê Xwedayê Teala em îd dikin. Yanî heyata me, jiyana me li gora emr û fermana Rabbê alemê ye. Melûm van hinek destkeftê ku me di Remezanê dest xistiye, Em bê me îbadet kiriye, me ji gunaha tobe kiriye, me gunaha xwe paqij kiriye, carekî dî lazim e em venegerin wan gunaha. Ev ya yek çikek nuqtekî muhîm e ji her mislimanî re. Madem kî me sehîfekî, defterekî nû vekir, em carekî dî venegerin wan gunaha, em li wan venegerin. Û a duda jî roya îdê Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye, Men esa yewmel îd ke men esa yewmel weîd. Kî roja îdê guneha bikire, bêemriya Xwedê Teala bike, wek roja qiyametê gunehkariyê bike. Çawa ku rokî zehmet e, meşaqet e, gunahê mezin e, hakeza di royê îda de jî mere guneha bike ew jî mezin e. Ji ber wî qasî çawa Rebê Alemê dibê rojî bigirin, em digirin, dibê îdê bike, em îda me jî lazim e li gora emrê wî di çerçeva, di bin bandora sunnet û Quranê be. Quran û Sunnet ji me çi dixwaze roja Îdê? Roja Îdê ziyareta mezina dixwaze ji me, ziyareta eqreba dixwaze, silayê rehm dixwaze, însanê me wana dîtî wan ziyaret bikin, herin qebristanê, herin nimêja Îdê em bikin. Van tiştê emrê ku ji bo Îdê tê kirin, sunetê roja Îdê hene, lazim e wan Îda em bikin. A her girîng melûm di heyata xwe de, di jiyana xwe de ez şexsen bi xwe wek Îdekî ana ku mehzûn em têkevin, bi rastî rastî min nehatiye. Ji ber ku Mislimanê Xezzê, Mislimanê Filistîn di bin êrîş û îşxal û qetlîama Siyonîstê wehşî de ye. Lazim e di van royê îdî de wek her demî em dîqat bikin wan mezemê ku ê boyqotê ne, ê heramiyê ne ku malê Îsraîl in, malê Siyonîstan e, lazim e di royê îdî de jî em wana negirin û piştî îdî jî em dewam bikin. Tev û van derd û kedera de jî dîsa îd emrê Xwedê Teala em ê îdê bikin. Û di sereke de, di destpêkê de jî Îda xelqê Xezzê, Îda Filistînê, Îda xelqê Eqsayê, Îda El-Qessamê, Îda El-Cîhadê, Îda temamê Miqawemê ez pîroz dikim, mibarek dikim û piştî wî jî Îda Mislimana gişa pîroz dikim. Rebbê Alemê vê îdê bike ser sedema serfiraziya Xelqê Xezzê û Filistînê û Mislimana înşallah di van roja de zafera Mislimana em giş pê kêfxweş û pê bextewar bin înşallah. Îda temamê Mislimana mibarek be. Bayramlar sevinç günüdür, neşe günüdür. Fakat maalesef İslam ümmetinin, Müslümanlar olarak bizlerin paramparça oluşumuz, ittifakımızın, birliğimizin, vahdetimizin olmayışı, hatta bir kısmın emperyalistlerin, İsrail'in, Amerika'nın çıkarları doğrultusunda siyaset gütmeleri nedeniyle İslam alemi paramparça, İslam alemi her tarafta fitne, fesat, kan ve gözyaşı var. 2023 7 Ekim'den itibaren İsrail'in Gazze'ye yaptığı vahşi saldırı ve katliam hala devam ediyor. Buna rağmen bizler Müslüman olarak umudumuzu kesmiyoruz. Umudumuzu yitirmiyoruz. Biz inanıyoruz, biliyoruz ki Rabbi Zülcelal bize bu müjdeyi veriyor. Eğer inanıyorsanız üstün gelecek olan sizlersiniz. Bu meyanda bizler Şehitler Kervanı platformu olarak Gazze'nin kahramanlarının mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyoruz. Yemen'in kahramanlarının mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyoruz. Cenab-ı Allah'tan temennimiz, arzumuz, niyazımız, duamız odur ki inşallah bu bayramı ve bayramda yapılacak duaları İslam ümmetinin birleşmesine, Müslümanların mazlumiyetten kurtulmasına vesile kılmasıdır. Şehitler Kervanı platformu olarak başta Gazze olmak üzere tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tebrik eder, hayırlara vesile olmasını temenni ederiz. Ayrıca tüm şehitlerimizin, şehit ailelerimizin bayramını da tebrik eder, kendilerine sabrı cemil dileriz.